Êvar baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin ekranên Çarpil Medyaya programa Futbol Şîrove. Dîsa em ê bi şîrovekarê me hêja Elî Fikrî Şık re vê hefteyê jî bûyerên sporê yên tîmên Kurda û yên cîhanê analîz bikin. Piştî havînekî dirêj, betlaneyekî dirêj teqrîben meh û nîv me navbir dabû, em ana dîsa li hember we ne. Kek Elî Fikrî Şık, tu bi xêr hatî, ez bêjim. Navxêrê de bi kekêm qewet beştire, tu jî bi xêr hatî. Bi rastî îro hevalê me din hevkarê me Seyda Alpşen jî wê bi me re bûna, lê mixabin hevalek wî pir nêzik hevalê me bû jî. Bi rêz Abdurehman Önen ji ber pêncîşêrê jiyana xwe ji dest dabû. Hevalekî pir nêzik yê Seyda Alpşen bû. Loma jî uzrê xwe xwest got ez îro dernekevim, carek din wê dîsa bi me re be. Bi vê münasebetê em ji bo malbata Önen jî sersaxiyê dixwazin. Tişkî bê jî heye kek Elî ji bo Abdurehman Önen? Belê kekêm wala ez jî dixwazim taziyê xwe ji bo malbata Önenan re pêşkêş kim. Nixwastim ji bo kek Fuad Önen re sersaxî dixwazim. Rastî jî ez gelek xemgînim. Yani insanekî baş bû, xebatkar bû, ji etnografiyê gelek fêm dikir, fêrî Kurdî bû, yani pisporekî Kurdî bû û gelek berhem jî dan. Loma însan gelek xemgîn dibe û malbateke wiha Kurdewer, malbateke ji bo doza Kurdistanê ku her tiştê xwe dane ber xwe. Rastî dilê însan pêşîne, însan xemgîn dibe. Loma ez dîsa dubara dikim ji malbata Önenan re nixwasim ji kak Fuad Önen re ez sersaxî dixwazim. Baş. Kek Elî wek me got me nêzîka me û nîv navbir dabû, di vê naberê de bi rastî havînekî tije bûyer û lîstikên futbolê derbas bû. Kupa Ewropa hebû a futbolê, İtalya bû şampiyon. Her wiha piştî wî li Japonya li Tokyoyê Olimpiyadên sala 2020 ku wê batane lîstin, îsal hatin lîstin. Ew jî hebûn. Me hinek wextê xwe bi wan derbas kir, lê anha em dîsa vegeriyan ser futbolê, futbola Kurda û ya cîhanê. Li Swêd lîg navbir hebû. Ev di hefteyê Lîga Dal Kurdê jî dest pê kiriye. Di maçê xwe lîstin, di vir de 4 puana stêdin. Lê li Kurdistanê hîn lîg dest pê nekiriye. Ez ne şaş bim 5 îlonê dest pê dikim. Bi vê münasebetê yanî dixwazî em dîsa wek hergav bêjin, em ji tîma xwe netewî ku em wisa binav dikin, bi Dal Kurdê dest pê bikin. Wek min got Dal Kurd beriya ku dewra ewil biqede, di maç beriya wî, du hefte beriya wî rahênereke nû anîn olîşe. Du maçê xwe qezenc kirin û di vê dewra duyem de jî maçek beramberî me hefteya çû û di rojberê jî maça xwe a saha xwe qezenc kir. Telmaçê temaşe kir û van her du maçên dawî tê çi bêjî yanî ji bo Dal Kurdê? Bawerim te nivîsê jî nivîsî te got cara ewil Dal Kurd bi futbolekî xweş zevkê dide me, zevk dide. Ka em binêrin tê çi bêjî kak Elî? Belê wê sibê di malpera Kurdistan 24 de ya Tirkî de wê gotarekî min derheqê maça Gefle were weşandin. Sernivîsê ew e ku di vê sezonê de Dal Kurd cara ewil e bi lîstika xwe kêf da min. Keyf da yani. Mixabin Berê. destpêka vê sezonê yani Dal Kurd lîstikeke bê ser û ber dilîst. Lîstikeke ku meriv nikare jê re bêje lîstike.
بلاكو تقالية تخالي بالليستك نهات تبون هوناندن يعني وطوب جبرگریه چاوا هر قطع ناوین و چاوا هر قطع ایریشه کو ایریش سرنکه و چاوا داگرن یا جکو توپ جبنه لگوان پنگزی و کده بنه لگن رقیبه وان و چاوا لکر پرسه بکن و توپه دیسا جنشکا و جنوده به دست بخن ev pers ev psikrek hemû bê bersîv bûn. Yani van maça de çit qewimî de facto wiha ji xwe re li hev dihat. Loma yani ti keyf ji maçên Dalkurê nedistin rastî sezona pêşî de. û ez bi merak bûm yani rêva rahînerekî nû hatiye wê çi bikin weke ku te ji got tîm navber da divê navberê de jî fersenda rahînerên nû hebû ku ji xwe re lêstikeke wiha organîzekirî bihonin. Lê mixabin di maça pêşî ya Ûmêwê de mi dî ku tiştek neguheriye ez bêtir heyal şikestî bûm. Yani mi got vê rahîner jî tiştek fêm nekiriye ji vî meselî ne xwedî fikrek ye ne xwedî planek ye yani lê do ya pêr di maça geflê de min Dalkur di nava nasnameke de nû ditî yani ew lêstika bêserî bêbinî ew lêstika de facto ew lêstika ku hema meriv nizanbû wê çawa biherike çûye tîm Pirtir li ku guhertin yani di qada navîn de an di bergiriye de an di forvetê de li ku yani jîrbûnek yan guhertinekî çêbiye yani. Bala te kişand yani li ku yani astengê Dalkur berê di bergirî û di qada êrişê de bû her du jî bêserî berî bûn. Divir de ti sûçekî qata navîn tin nebû lê ku bergirî hepkî nêzî qata navîn bû û êrişker jî ne ku hema topê dixwestin heman topê ji me re bavêjin weke ku yeko pehlîwanin wê çalima bavêjine raqîbê xwe û herin wola bavêjin dev ji wê jî berdane êdî êrişker jî xwe nêzî qada navîn dikin loma bejna lêstika Dalkurt kin dibe û di her pozisyonê de Dalkurt ji raqîbê xwe bêtir zêde dibe ku top berebe tenga karî pasên alternatîf bidî bistînî ji bo ku tu wî herêmî biqevisî yan jî ku te top hûnda kir dîsa bela ku dûr de lêstikvanê te pirin tu karî bi preseke wiha ji nişka ve wê topê zûtir ji raqîbê xwe bistînî. Di maça gefle de destpêka maçê xarîc ku dakika çara de gol xwarin piştî wê golê yani piştî dakika çara û heya maç qediya rastî jî Dalkurt vê lêstikê hema bêje bîna geflê çikand. Yani nehişt ku êrişê bike bela ku bi paş ve nedireviyan bi ser raqîbê xwe vediçûn û di vê maçê de mi dî ku erê ku gava tîm nêzî hev dibe wasfên Harûn bêtir derdikevin wasfên Qebaşî bêtir derdikevin wasfên nizam filan kesê dilêz navê wan ji ber nekiriye mesela 22 numara heye wasfê wîn bêtir dertên bergirî ji xwe bergirî ne bergirîke beza bû ji berê ve ku bela pir paş ve nareve henga şerpeze nabin yani di neqebeke nêzik te müdaxelê raqîbê xwe dikin henga kondisyona wan jî qebeta wan jî di cî de dimîne yani tîm zînde dimîne xwedî kondisyon dimîne û bela ku nêzî hevin erê em bêjin paseke xelet jî bidin
تلافيا وي چيدبه لبريا وي چبو نافبرا الاستقانا برفربو كويكي باسكا غلط بكرانا تلافي تنبو وبلاكوش خواه نافبر برفربو راقب برحاتي دهات كتا وان كولانا يعني وان مقرا ودال كنت شربزت كت باش وقت مگو به راهنر خوی نور و این 4 ماچا لیستنه او دورا دویم دجی 2 ماچا لیستنه 13 ماچ لپیشیا دال کرده هنه yani haftaya peşyame dal kurt ve var Stockholm bir lideri ve ligera be Broma Poyka rabilize. Dukhazi kam le puana mezakin ka revşçavaya yani dal kurt boyu çi lazım yani Broma 45 puanı bir heye Sandviken siyune dal kurji siyuseye ışra وموتي لفر 12 puan farkı o haftaya peşeme vakt mego dal kurdu bromara piştiviji bir sandviken rejbilise yani 2 maçın kadar edibejin yani bu dal kurdu o dve lige de timek direkt dertkeve süperetane yekji edudiyamji playoff edileyze yani gelo yani şansı dal kurdu jboku وره حيا بلاي اوف انجي وره بيجي بروما شو قاسه يعني كاره يعني دبي her maçı kazanç bike çavat vini. Ya şu xod divêku xwe bigîjine Broma divê her maçê xwe qezanç ke. Divê ku Broma jî 13 maç mane yani 13 maç mane. Divê Broma jî têk bibe û Sandviken jî têk bibe. û divê ku Sandviken jî Broma têk bibe. Tek bibe. Eko habe yani şansaki biçuk nemazın saat. Ere 12 puan heye o Bromka jî serxwe. Ya duaji em nizanin yani ere di maça geflede weke ku migo lêstekeke ku mijê keyf jê stand lêst lê hê di maçekê de tetbîq kir. Gelo li hemberî Bromka jî wê karibe wiha bilîse. Ez bawerim ku yani serê xwe gêj nekin rahîner biryareke dinê nestîne ji Bromka netirse tîma xwe bi serî heya binî paş ve nekişîne û bejna lîstika xwe dîsa kin bigire wê dal kurt karibe Bromka têk bibe wela di Bromka de tiştek tune yani rastî jî tiştek tune sandviken ji alî lêstikê ji Bromka û ji dal kurt xweştir dilîze ew hê bêtir xwedî lêstikeke honan dîne ez nizam çima wiha kete paşiya Bromka lê wekek te got yani şansê maçın xwe ewza baş min pişre puana wenda kirin li saha xwe çend puanên wenda kirin Broma xwe heyaniha qet têk neçîye bawerim erê têk neçîye 14 maçê xwe qezanç kirine û 3 maçê xwe jî beramberî mane dal kurdê 9 maç qezanç kirine 9 wekevî û 2 maç jî wenda kirine ferq ew e yani 5 maç zêdetir qezanç kirine wekevî pir were baş ji bo yani dal kurdê em ê bişopînin heftiya pêşiya me wek me got da heftiyên pêşê me pir girîngin ji bo dal kurdê piştî wî kamê binirin yani qenebe şansî wîkî hema heye em bêjin ji bo playoffê heye bibe duyem yani ji bo rahêner tişta got yani van 4 maça merkara tişkî qiyas bike ji bo rahêner yani sê serkeftin yek wekevî yani ez wek tu zanî ez encama nanerim ez lêstikê dinerim yani mesela lêstik hê min nû lêstikeke wî eciban diye ku di maça Bromka de dubara bike ya Sandika de bara bike ez ê bêjim erê ev camêr bi zanebûn wî afirandê êdî berhema wî ye ne ku em bêjin di maça geflê de wiha jêre li hev hatiye baş kek Alî ezanim karekî din te jî heye piştî bername em ê îro ji bela ku bername ewle piçek Kurd bibirin
Dixwaziyên derbasî Kurdistanê bibin lê li Kurdistanê maç tune ne lîg pêncê mehê wek dest pê dikin li vir ê min bala min grup diyar bûn grûpên lîga duyem ku ji du grupa tipêk tê grupa sor û grupa spî tîmên Kurdan di grupa spî de Amedspor û Şanlıurfa tenê heye lê di grupa sor de Adıyaman, Maraş, Van û Diyarbekirspor heye yanî tu çi dibêjî çima Vana ne di grup wekî de negîş yanî grupa Amedsporê piçek zehmet e yanî wiha bi mêzekir deplasmanê wî gelek dûr in jî bi rastî ji Anqerê bigire Kastamoniyê Îstenbolê Pendik heye tu yanî Vana bi zanebûn war tên kirin yan usûl war heye tu çi dibêjî yani ev yani şêwazeke li hemberî tîmên bajarên Kurd e naxwazin ku ew di heman grûpa de bin xwedê negravî dibe ku alîkariya hev bikin nizam çi bikin çi yanî çi alîkariya hev bikin min fehm nekir yanî çi ya ku nêzîkî hevin wê cîranê hev bin ji hev re îltimas bikin nizam şîke bikin nizam çi yani lê mesele ne ew e mesele naxwazin ku ma eyn heman tij bo tîmê din jî derbas nabe yanî şîke beş xwe ya mesela ewanê din bajarê nêzî hev hene lê ew bajarê nêzî hev di heman torbeyê de ne Kurda ji hev diqetînin yanî Alaqa wan ji hev dibirîn ev siyaseteke TFF ye bê siyasetê bizanebûn dimeşîne yanî salê çûn me got Diyarbekirspor hatiye ketiye lîga duyem em ê derbigin Diyarbekir bînin nexwe em ê nebînin nebînin yani naxwazin ku heyecaneke wiha mezin tekeve nava bajar li tîmê xwe xwedî derê reqabetek çê bibe naxwazin neyse ew çaxê wek min got tîm maçên Kurdistanê tune em dibînin va li Ewropa jî lîg dest pê kirin ê herî zû dest pê kir Fransa bû ji xwe bawerim îsal bala herkesî wê li ser lîga Fransa ku bi navê Lîg Yek tê nasîn bala herkesî wê ew bikişîne bi taybetî jî Paris Saint-Germain balê dikişîne ji niha de kek Elî hinek tîm şikayet dikin hinek kes ji UEFAyê daxwaz dikin ku Parisê kontrol bikin vana perên pir şikutînin em dizanin anha destê Qetariya de ne ji ber fair play dixwazin ku UEFA kontrol bike Parisê kamê binêrin di rojên pêş de wê çawa be tu dizanî transferên pir flaşê kirin ji Real Madrid Ramos û ji Sergio Ramos û ji Barcelona jî belaş Messiê ku me digot ne ji vê cîhanê ye ne ji vê dunyayê ye belaş anî li Parisê bicî kirin dixwaziya zwar tîmên Ewropa em mêzekin piştrazên nêrînê te bixwazim em ji Lîga Premier dest pê bikin ev jî hefta duyem tê lîstin niha Chelsea pir balê kişand di derbiya Londonê de jî zora Arsenalê bir Arsenalê têk bir di vir de Lukaku'yê Belçîkî ku li Interê dilîst îsal hatiye Chelsea wî bibû hemama lîstikvanê vê heftê tîmên Londrayê li pêşin li ewkê li Lîga Premier li Bundesliga ew jî hefta duyem tê lîstin Bayern heftiya çûyî puan wenda kir îsal vê heftê girt Haaland hîn li Dortmundê ye hîn jî gotinên ser transfera Haaland tên gotin hîn ne diyar e wê li ku bilîze lê xuya li Dortmundê hîn jî we li İtalya jî vê heftê lîg dest pê kir Roma bi rahênerê xwe nû
Mourinho û Inter qezenç kirin. Juventus her çiqas li pêş bû jî wenda kir dawiye. La Liga hefta duyem tê lîstin. Li vir jî Real Madrid sürpriz kir. Maçekî xweş bû lê 3-3 ma. A herî balkêş Ewropayî sal wek me got va Lig 1 ya Fransayê ye. Heftiya sêyem tê lîstin û ferqeke mezin navbera Parîs û tîmên din ji niha de destpêkir xuya dike. Ka em ê binêrin wê wiha dewam bike neke. Herî dawî Parîs li deplasmanê bi 4 gola qezenç kir. Bi giştî tê çi bêjî ji bo Ligên Ewropayê kek Elî? Keko zanê prensipekî me heye gava sezon dest pê dike divê ku em benda 6 maça bimînin yani mehûlî vek. Bela çima wiha ye di amedebûnê de her tîm ji xwe re lêstikekê dicibijêre, stratejiyê dicibijêre, taktikan dibijêre û li hemberî rakîbê xwe divê ku vê tetbîq bike. Di nava wan 6 heftiya de rahîner hinek tişta zengîntir dikin ku xeletiyê xwe hebin wana çareser dikin û tiştekî ku wê nikaribin bikin ji xwe nikarin bikin. Loma divê ku em li benda heftiya şeşa bin piştî wê rengê wan lîga, rengê wan tîma derkeve holê em ê bêjin erê wala ev e yani ev kare wiha Ev ji bo hemû lîga ev derbas dibe. Were. Ji bo transfera Mesî tê çi bêjî? Herkes dipeyve xene em jî bipeyvin. Te çi got? Yani li ba dilê min divê ku Mesî teqawut nebe bilêse, hêbêtir bilêse. Li ba min jiya girîng ew e weke ku tu ji zanî di mesela tîm û futbolîsta de ez alîgir û alîkarên futbolîsta me. Bela ku aktörên vê faaliyetê ew in heqê wan, hukukê wan jiya tîmê li ba dilê min bêtir e. Barcelona ewqa pere neda. Ku Paris Saint-Germain wî pere bide ma Mesî qê ehmeq e. Ya ma bon servis dibêjin ya ew belaş çi ye yani. Ama yani par ji bo wê sekinî. Yani par ji bo wê sekinî. Demek ki teklifeke yani mezin qerarse kirine. Teklifeke ji Paris Saint-Germain zêdetir lê nekirine. Ve ez bawerim ku teklifa Barcelona ne nîvê teklifa Paris Saint-Germain jî. Yani her çiqas Mesî digo min bihayê xwe li Barcelona sedî pêncî kêm kiriye jî nexwe wek tu dibêjî Parîsê reqemek pir mezin daye. Lê tiştek heye di Zlatan İbrahimovic de tê bîra min lîstikvanên din yên navdar jî wexta diçin Fransayê li wir yani zekat vergiyeke mezin ya lîstikvana heye. Muhakkak niha menajerên Mesî van tişta peyvî nezanin. Gelek ji wan wiha wek poşman dibin diçin li Fransayê dilîzin. Loma ji xwe gelek wanê bi nav û deng li Fransayê nalîzin yani ya li İtalyayê ya İspanyayê dilîzin. Nizam wê mesela sponsorê Parîsên o serokê wan ê Qatarî wî îşî çawa halkirine UEFA bana takip dikin nakin nizan. Em nizanin yani van mesela. Fransa wek mi got yani ji aliyê zikatê de divan tişta da pir eşke bi rastî wek welatê din nene yani. Rast. Yani dibe beş jiya ji qamçûr bi Kurdî vergî erê rast e. Lenik welatan zêde lenik kêm e. Lê weke ku yani kontrat mesela kontrat e. Divê kontratê dibêjî ku wê qamçûra vê transferê tîm wê bide mecbûr ne wê bidin. Yani devlet li dayînê dinere ne ku kî daye. Erê ez ya muhakkak menajerên wî zanin da ez dibêm yani hinek kriterên UEFA'yê jî hebûn ji bo mesela Parîs ew qas pere ji kutîne yani van kesan dikin re ew qas pere dide.
yani wana nizam kontrol dikin nakin muhakkak dikin yani. Bayern Münih şikayet kiriye yani. UEFA'ya gotiye dibe kontrol bike yani ev Paris ev kospereş gotiye yani. Bayern Münih bu kadar şikayet kiriye. Haberek var kwant. Rasta. Parji ji bo Manchester City heman tiştkirin û dîtin jî û ceza jî dane Manchester City. Dan Manchester City. Erê yani kriterên UEFA'yê hene divê ku xezînat te ji futbolistê te were ava. Evet, aynen var. Lê ku meriv xwedî şirket be, resen xwedî şirket be, şirketa wî be, kare xezîna wê zêde bike. Ev di destê Paris Saint-Germain de heye. Loma kes nikare bêje çima wiha ye. Ji ya Paris Saint-Germain tiştek dernayê. Em ne aborî nasın lê birastî yeni kes jî bûyî hawî ev dikin ku yani ev sponsor jî yani. Ji wir de jî yani pere digirin yani ew jî wek nîşan didin ku sponsora alîkarî dikiye ew nizam çi kirî. Werhasıl kamê binêrin rojê pêşê çi bê. Yani çawa ye UEFA dibe ev pere hatina wan ciyê wan gerek kuş be. Gerek te yani weke sazî bi alavê xwe pêk bînî ku te sponsorekî ve peyman çêkiribe ew êdî alavê te ye. Lê mesela Tirkî ne wiha ye? Em bêjin yekî dewlemend ne sponsorê wê tîmê ye, di nava wan de têkileke fermîtinê ye, di bin deste perekekî dide. Em bêjin Beşiktaşê, Galatasarayê, Fenerbahçe. Heya vêga jî wiha dikirin. Serokê wan zengîn yani. Erê FIFA dibe ev perê yani UEFA dibe ev perê reşe. Perê reş bi va qenala dikeve nava endüstriya futbolê. Hatta UEFA okavî heye divê perekî ji futbolê tê bidin futbolê tenê. Perekî ji voleybolê tê bidin voleybolê tenê. Perê futbolê nedin voleybolê nedin basketbolê ji tîma vana dixwazin ji kulûba yani. Perê. Baş kek Elî ez zanim karê te heye. Em îro Kurd bibirin ji bela ku maç jî tinin birastî. Tişkî din bêjî heye dawiya bernameyê de bira îro wisa be. Cana sahiya canê te. Baş. Li benda 5 îlonê yani esas ev bernama me wê 5 îlonê de dest pê bike wê tîmên Kurd jî bilêzin em ê wana temaşe bikin û divir de biaxin ser wan. Baş. Baş e temaşevan wek Elî Fikrî Şix jî got 5 îlonê tîmên Kurda dest bi maçê xwe dikin. Herwiha Dal Kurd jî dewam dike em ê şansê Dal Kurd jê bimînin. Hefteya pêşeme Dal Kurd tê bajarê ku ez lê dimînim. Ez ihtimalek pir mezin ez ê herim li maçê temaşe bikim kek Elî. Kam binêrin wê çawa. Heya hefteyekî din bimînin di xêr û xeşiyê de êvar baş. Êvar baş bi xatirê we.